Li Kobaniyê 150,000 kes di bin metirsiya karesatê de ne. Navenda Zanyariyan a Rojavayê ragihand ku li Kobaniyê 150,000 sivîl asê mane û rûbirûyî karesateke mirovî ne. Tenê 24 demjimêr ji bidawîhatina agirbesta çar rojî ya di navbera Hêzên Sûriyeyê Demokratîk û Artêşa Erebana Sûriyeyê de man. Pêka nûçegehaniya Rûdawê, di demekê de ku her du alî hevdu bi binpêkirina agirbestê tohmetbar dikin, fermandarekî HSD'yê tekez kir ku ew ji bo guftûgoyê amade ne. Lê aliyê din hat ragihandin ku artêşa Sûriyeyê girtîgeha Ixtanê kontrol kiriye. Navenda Zanyariyan a Rojavayê ku xwe wekî navendeke serbihve û xebeş a li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dide naskirin, raporeke nû li ser rewşa dawî ya herêmê belav kir. Li gorî raporê ji aliyê leşkerî veguherînên mezin di neşeyê herêmê de çêbûne û wiha hat gotin, Di nava du hefteyan de haka di bin kontrola HSD'yê de ji 5000 kîlometre çargoşeyî deketiye de 1000 kîlometre çargoşeyî. Niha tenê bajar û bajarokên Kurdan di bin kontrola vê hêzê de mane. Navendê di rapora xwe de destnîşan kir ku êrîşên artêşa Erebana Sûriyeyê yên li gundewarê Hesekê gefê li qutkirina rêyên sereke dikin û ev yek hevdemê li gel tundkirina dorpêçe li ser bajarê Kobaniyê. Li gorî raporê ji şeşê kanûna paşîn ve nêzîkî 107,000 kes koçber bûne ku 8000 ciwan Kurdên Reqa û Tebqeyê ne. Di raporê de hat diyar kirin ku nêzîkî 105,000 sivîlan li nav bajarê Kobaniyê asê mane û di nav tirs û fikara êrîşa artêşa Sûriyeyê de ne. Rîtsê hişyarî da ku rewşa mirovî ya bajêr li ber karesatê ye û got, Elektrîk qut e, pompeyên avê ji kar ketine û hêlên înternetê gelekî lawaz in. Ji ber dorpêçê, tî sotemenî, xwarîn û dermanên bijîşkî nagihîn bajêr. Her çiqas Wezareta Enerjiyê ya Sûriyeyê berpirsyariya qutbûna elektrîkê red dike, cî lê Heyva Sor a Kurd ragihandiye, hejmarek zarok ji ber sermayê mîrîne. Di raporê de derbarê rewşa Kobaniyê wiha hat gotin, Xelkê gundewaran neçar mane bêrê xwe bidin navenda bajêr û hinek ciwan ji ber topbaranan birîndar bûne. Di nav otomobîlan de dimînin. Koçberekî bi navê Xalîd got, Me hemûyan malê xwe terikandin û em nikarin vegerîn. Di vê berf û baranê de xelk li keleka kadeyan di nav otomobîlan de dimînin. Yên otomobîlên van nîn in jî tenê betanî bi van re hene. Alozî û rewşa Cizîrê. Li gorî raporê li herêma Cizîrê, bajar û bajarokên Kurdan amadekariyê ji bo êrîşa çaverêkirî ya artêşa Sûriyeyê dikin û sivîl nobeta şev û rojê digirin. Di raporê de behsa rewşa xelkê Qamişlo û deverên din jî hat kirin û hat gotin, Xirîstiyanan deriyên dêrên xwe ji bo pêşwazîkirina koçberan vekirine. Nûnera Rêveberiya Xêseriya a Herêma Kurdistanê Evîn Sivêdê hişyarî da ku rageşiya di navbera Kurd û Ereban de zêde bûye û got, Sedem ew e ku Şam eşîrên Ereban li dijî pêkhateyên din sor dike. Rapor behsa rewşa Kampa Holê jî dike û dibêje, 2000 û 3000 cîn û zarokên malbatên DAIŞ'ê tê de ne. Piştî ku ket bin kontrola artêşa Sûriyeyê, ji bilî Neteweyên Yekbûyî, rêxistinên mirovî nikarin bigihîn kampê. Rêveberê berê yê kampê behsa tevlîheviyekê kir ku ji ber valahiya ewlehiyê çêbûye û girtiyan karîbûye birevîn û got, Eger gule li kesên reviyayî bihata reşandin, dê karesat çêbibûya.